Ê tabî îro em li bajarê Insêbînê ne ku misilman tenê. Çi însanê ku li ser wecihê dinyayê hebe ew di vî bajarê Insêbînê de bê, misilman bê, Yêzîdî bê, Ermenî bê, Fillah bê, Yehûdî bê, ê ku qarşiyê zulmê bê û qarşiyê nebaşiyê bê û qarşiyê zalima bê, bi çi şiklî karibê wî zulmî hana rakê, ew zalima herbê bi wa zalima re bikê bi çi şiklî, ne îlle bi sîlah û îlle bi bomba. Em însan ne zeîf in, em însan ne destê me nage ku em hene cebhe ew bi tanqa ew bi topa em herba neyar û herba zalima bikin. En azinda, en azinda bi bi ruhê xwe, bi qelbê xwe em ê nefret û nifira û lanetê li wa zalima em ê bênin. Hem bi dilê xwe û hem bi destê xwe û hem bi maddiyata xwe. Mesela îro ez ez hatime vî markêta hana, ev cihê rizq e. Cihê min bê, cihê birayê min bê, cihê kê bê. Piştî ku ez hatime vir, ez di vir de ez ê tiştekî bikim, Ez ê tiştekî rizqekî ji xwe re bikirim, wextê ez binerim di vî markêtê hane de tiştekî aîdê wî zalimî bê, ew zalimê hane got te'del min dikê, te'del namûsa min dikê, te'del erda min dikê, te'del hurriyeta wijdana min dikê û ez hatime vî markêta hana û ew zalimê hana bi riya rizq Dixwaze ku te'del min bike, malê xwe difiroşe, tiştê ku ji min bê, ez ê bi dilê xwe nefret û le'net li wî însanê, li wî zalimê jî bikim û ez ew malê wî ku di wir de ku pê sebebê çê dike, ez ê boyqotê bikim, ez wî malê wî nakirim, ez ê reklama wî bikim, ez ê bi ev însanê hana, ev zalimê hana, ev vî malî difiroşe, vî malî derdixê piyasê, Heta ji we bê em nikarin bi top û tanqa em herba wî bikin, an azinda iqtîsadî, maddî olarak em ê herba wî bikin, ev malê wî em nakirin, ev malê ku derdixê didê piyasê em ê wî malî pîs bikin, em ê reklama wî malî bikin, heta ji me bê, heta ji me bê jî em ku maddiyata me baş bê û em zengîn bin, em ê wî malî bikirin û em ê bavêjine zibalê, em ê bavêjine çopê ji bo ku hineka dî nekirin, ji bo ku bi maddiyetê Zengîn nebî û qewî nebî û te'del min nekî. Û Xwedê hafizê we bê înşallah. Xwedê Teala nesreta me li zalima bikî. E kî bê însanê zalim em qarşiyê wî ne ê ku hurriyeta me û wijdana me û erdya me û namûsa me hicûmê me dikê. Çi millet bê lezim em qarşiyê wî milletî em lanetê li wî milletî bênin. Na wê çima kêm bimînê? Ew em tiştekê heye malê Îsraîlê ye. Wextê ew Kêmaniya wî çê bibê, ez wî rojê ez ê xweyda ez ê ez ê birçî bimînim, ez wî malê hane en nakim bere ez birçî bim bere ez tî bim, yeter kê ew Îsraîl bê kî bê ew însanê zalim pêş nekevê û serbilind nebê. Ez ez ê îdare bikim, ez wî malî nakirim, bere kêmaniya min jî hebê, ez wî malî nakirim, ez ê ji wî malî dûr kim ji bo ku wî zalimê hane pêş nekevê. Zalim bê lezim e qeşê wî re bê, ne ku îna wî.